Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon dohîniyê bangewazîya Rûsyayê ji bo operasyonên hevbeş di Sûriyeyê de pêkbînin red kir. Ji ber ku Wezîrê Berevaniya Rûsyayê Sergî Shoîgu gotibû Rûsya pêşniyar kiriye ku Amerîka û hevpeymaniya navdewletî ji aliyekî ve û Rûsya ji aliyekî din ve operasyonên hevbeş di Sûriyeyê de bikarbênin. Ji destpêka 25 meha Gulanê ji bo pêgehên Cebhetun Nusra û grûpên İslamîyên ku pabendiyê bi agirbestê nakin armanc bikin. Ev daxuyaniya Wezîrê Berevaniya Rûsyayê tê di demekê de ku rejîma Esed çi pabendiyê bi agirbestê nake. Herwiha Rûsya pêşniyaz dike ku ew lêdan kerwanên çekan yên ku ji Tirkiyeyê têne Sûriyeyê bibe armanca lêdanên hevpeymaniya navdewletî û Rûsyayê. Ya balkêş ew e ku Shoîgu got ku ev pêşniyar bi hevrêzî digel rejîma Esed hatiye pêşniyazkirin û danûstandin digel Erdûnê de jî di vê derbarê de hatiye kirin li Emmanê paytexta Erdûnê. Têzanîn ku Wezîrê Berevaniya Rûsyayê di hevdîtineke televîzyonî de tekez kir ku ev pêşniyaz hatiye ji bo wan aliyên ku pabend nabin bi agirbestê û Rûsyayê wê ji aliyê xwe ve wan aliyan armanc bike. Hesên Şakir, Ark.